Gereka dî ya danûstandinên li ser astekî bilind di navbera Iraqê û Tirkiyê de bo bihêzkirina hevkariya ewlehiyê dê ête kirin piştî salan ji nakokiyan li ser kirdarên leşkerî yên Tirkiye dijî hêzên Partiya Karkerên Kurdistanê pkk di nav xaka Herêma Kurdistana Iraqê de. Lê her ji sala borî û seredana Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan li meha Gulanê bo Bexda têkiliyên her du welatan baştir bûn. Tevî ku Erdoganî behsî qonaxeka nû ya peywendiyan kir lê gefên şer di nav xaka Iraqê de berdewam in. Hudutlarımız içinde bölücü örgüt. Rêxistiya cudaxwaz êdî nikarît kirdaran di nav sinûrê me de biket. Li Sûriya û Iraqê dorpêçkirî ne. Em bi serbaz û polîs û efserên agahiyên xwe li dûv wan digerên. Tirkiye dibêjit kombûn dê bite yekem danûstandinên bi navê nexşedanana hevbeş bo pêdaçûnê li ser 27 rêkeftinên meha Gulanê li ser pirsa beşa Iraqê ji avê û projeyên geşepêdana aborî û li ser mijara herê giring pirsa ewlehiyê. Lê Doktor Samî Rêkanî mamostayê Zanîngeha Duhokê bawer dikitin ev bizave beşeke ji tevlîkirina Iraqê ye di têgehiştinên Tirkiye û Îranê de. Tebîî em zanîn berî vê gavê ka çawanê helîfek wek pkk berî vê gavê li Îranê û Sûriyê heta radekê eleqatê wa gelek nêzîk bûne. Bes vê qonaxê de piştî wan rêkeftina çunku pêgîrîkirin Tirkî û Îranî û piştî taybet Iraq jî kiriye muadilê de çunku pirsa Pkk û pirsa rêkeftinê Sûriyê bin çi Iraqê bin bêyî rêkeftin gel muadila Iraqî bi dîmahî nahête. Lêk nêzîkbûna Iraqê û Tirkiye li gor dîtineka hevbeş bo guherînên siyasiyên herêmê dêt û nasandina pkk bi rêkxistiyeka qedexe li Iraqê dergehê derbaskirina aloziyan vekir. Doktor Rêkanî dibêjit, Iraq li hêviyê ye ka Tirkiye dê bo wê çi biket. Ez bijim qonax hat taybet vê qonaxê de ku berev hindê çû êdî tirkî jî tiviya bêtin ka ev mufawazata berdewamiyê bidenê qonaxa tê de ka dê tirkî bi xwe bo Iraqê çi ket. Hevdem digel pêşvebirina têkiliyan digel Iraqê, Tirkiye pêngavan berew nêzîkbûnê digel hikûmeta Sûriye bi alîkariya Rûsya jî diket û careka dî pirsa ewlehiyê û hebûna devereka li bin destê Kurdan tirsên Tirkiye bi xwe ve digirit. Bo Tirkiye hebûna pkk li Qendîl û herêma Bakurê Rojhelata Sûriye heman gef e. Komerama Tirkî ew e pitir veqetandina Qendîl ji Sûriyê ku di ew minteqa rê an jî rêkeftina wê gel Îranê û gel Rûsî çawaniya derêxistina pirsa Kurdî di minteqa Sûriyê jî taybet ew ev rike destê Amerîka de ku zeîf biket bêyî zeîfkirin û bêyî veqetandina Qendîlê ji Sûriyê Ev çend de nahête arada. Tirkiye siyaseteka çalak digel Iraqê û Sûriye birêve dibit. Ew dixwazit armancên xwe yên leşkerî û siyasî li herêmê bicih bikit. Li dema Iraq dixwazit bi riya pêşxistina aborî qeyranên xwe yên navxweyî çareser bikit. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.